Bere binerin heyecan hacmi bere xwebedin Diyarbekirê li Diyarbekirê jî nûçeygihanê me Bilal Ak Yıldırım li Diyarbekirê û em ê derheqê pirsgirêka qutbûna ceyranê biaxivin weke hûn dizanin bi rastî pirsgirêka herê mezin a herêmê yê qutbûna ceyranê û derheqê vê de jî em ê ji Bilal Ak Yıldırım bipirsin. Gelo sedema qutbûna ceyranê çi ye? Bilal merhaba. Merhaba Jivara, Diyarbekir'e merhaba. Bere Bilal pirsgirêka herê mezin a herêmê qutbûna ceyranê yê gelo sedema qutbûna ceyranê çi ye em te gudarî dikin? Belli Diyarbekir'e u herêmê pirsgirêkek mezin ya elektrikê ya ceyranê heye û hem welatê hem jî karsazên herêmê pîşesaz ji vê yekê gelek acizin em ê jî niha ser sedema vê ya rewşa elektrikê li Diyarbekirê bi karsazên me ra xeber bidin. Keke Alican Ebedinoğlu naceme, keke Alican Ebedinoğlu vek serokê komeleyeke karsaza rewşa elektrikê salên Davîda li Diyarbekirê çawaya hûn ê çi bêjin? Belê hûn tev zanin ku îro çend rêya gundemê de serê 5-6 sala ye zivistan tê elektrîka Diyarbekir tê birîn, havîn tê dîsa elektrîka Diyarbekir tê birîn. Bi deh hezara kes li birinci sanayi sitesi, ikinci sanayi sitesi, üçüncü sanayi sitesi me xeberkarê me hene. Van xeberkarê me û ekonomiya Diyarbekir tamamen li ser van sanayi sitesiyê me heye. Tebê jî organize sanayi bölgesiya mezin em bijin 3-4 hezar insan xebat dike. Li van xebatkarê me biçûk ayek mugul bi deh hezara insan di vir de xebat dike. Li di serê salê paşîn de hûn zanin ku elektrîket özelleştirme kapsamî. Ji ber ku serê 5-6 salê de özelleştirme kapsamî de van xetê telefonê hanê dirêgê hanê van têlê hanê serê 40 salê ku di vir de hatine avakirin. Vî altyapıya ku 40 salî ye vî elektrîka hanê vî sanayi sitesiya hanê vî nüfusa ku zêde biye. Di salê de belkî 50,000 nüfusa Diyarbekir zêde dibe. 300,000 2 milyon ki. Bi vî altyapıya hanê îro em gaziyê milletvekiliya bakana yetkiliya tevekam dike ku li welatê xwe xayî derkevin. Li vî welatê hanê belê sıkıntı û zor û zehmet serêsî salê derbas be lê ev zor û zehmeta hanê jiyana hanê da karsazê me û van insanê me ku kar didin bî welatê me di perîşanîkî mexdûretîkî pir mezindan e. Lê belê em dengê xwe bilin nakin eger ku vî sıkıntıya hanê şeklê devam bike ez bawarim ku em û karsazê xwe tev em ê tepkîkî zêde îşan bidin em ê sert tawrê xwe çi be em ê din meydanê ji ber wî hawayê bi kanala Wezî em ji serokatiya vî elektrîka hanê yetkiliyan kîne birawerin serkarê xwe bi vî eziyet û zor û zehmet hanê ku van esnafê me din kişandin birabinin qedanin. Îro 3-4 royê bin dikarin ene li van dikana bigerin arabe li ser portlîva mane li hewa mane elektrik tune nikarin bînin xarê. Pirî dikanê me li pêşiya wan jenetor hene. Esnaf çıkar dike ku her royê heta êvarê elektrîkê bi jenetorê bi mozotê bişewitîne. Ji ber vî xasê ev soruna elektrîkê çiqatiçe daha kûr dibe o çareserîkî mezin zî heta îro natiye kirin. Yani çareserî ku da ye em bêjin nûkirina vê bingeha temela sistemê hûn ê terbiya çi bêjin? Belê gere binê ku em dibin altyapî bingeha elektrîkê û ceyranê gere tev degiş bibe. Gere nov bibe. Berê min got ev altyapıya 40 sal berê çêbiye îro teknolojî firebiye nobiye makine mezin derketine makine no derketine bi xeta ku 40 sal berê ketiye binê erdê bi wî xetê elektrîk û cereyan li piyan namîne. Tînin ser qaçaxê lê belê viya ta hewakem qebûl nakin. Yani soruna qutkirina elektrîka Diyarbekir Amedê li ser qaçaxê nene. Vî hawayê nayê qebûl çünkü qaçak ayrı sorun ki. Eger bir sorunu hebe ekibê qaçaxê her bir sorun hebe. Êku îro nan didin van insana bi deh hezara insana li ba xwe dijîn soruna wan îro heye bi qaçaxiyê eger ku yetkilî viya bidin girtin lê belê ev ne çareseriye ev ne rastiye ev sadece ji grevê û revandin e. Em jwar gelek spas dikin belê li Diyarbekirê ku tevî ku Diyarbekir di herêma şeşemîn ya teşvîkan da ye lê tevî ku ev elektrîka herin karsaz wê gelo çawa em bêjin bêm bira û yatırımê xwe sermayexistinên xwe bikin em dixwazin vêya jî ji kekê husnû pervane pirs bikin kekê min sanayîvan pîşesaz ji vê rewşa qutbûna elektrîkê zerarek çawa dibînin ku hikûmet dibêje em teşvîk dikin bira însan bêne bira sermayeyên xwe pereyê xwe razînin fabrîkayê çekin hûn ê ser vê çi bêjin? Belê bi rastî beriya başkan got pêşiya lazım e insanê geçime xwe dikin ana esnaf olarak evê piçûk gerçekten perişanım.
Yani bana elektrik roje em bece saatik 2 saat digirin, qasi saatik 2 saat xebtin geçme xun karibkin. Le sanayi tuşki daha gringe yani grane daha tu uya da kemasi naxwaze. Ji bo ki li vir em dixwazin altyapı çê nebese kes nay. Pêşiye em nikarin bixebtin. Fabrikê me dînamoyê wa motorê wa pirê wa şewitîn. Ji sûcê elektrik çûndin hatinê da. Wexta fizibilite çê dikin firmayê mezin li wiya mêze dikin. Elektrîka vî memleketê çawa ye? Rahetî heye tune ye. Bir de buhaya erzane li wiya mêze dikin. Wexta mêze dikin altyapıya vî îşê tune dibêjin em li vir yatırım nakin. Bi rastî ev ê em hene yatırım dikin wê evê me kiriye em pêra mehv bûne. Evana ê çawa werin. Lê bi rastî elektrik altyapısıya Diyarbakır rêya wî ji berê da yani ne ana ji berê da dünyayê de her cî de ava biye Türkiye'de her cî de rahetî çê biye li vir hêzî çê nebe ev ya pir manelî ye yani ev ya sadece sûcê li vir va insana û qaçax meriv bide ser wya kemasîkî mezin e gotin ki xelet e ev ya uçma nakin vana uçun nakin vana pêşiye milletvekiliyê me paşê hükümet ku divê ki vî bölge re em axasa yatırım dixwaze werin em dixwazin vî tiştê bikin vana çima nakin em ji wara vana dipirsin yatırımcı ki çi dixwaze pêşiye temela xweş dixwaze eger temela wî xweş be eger altyapıya wî xweş be tiştê zehmetî em bêjî ki zirar jêra pêş de çê nebe vana çêbin sıxıntıya wî dixede dixwaze yatırım ki bike dilê wî pê dibe em Bilal ez dixwazim pirsek tinebe yatırım ki binî de tinebe zor çê dibe Belê Mehmet belê Belê ev pirsgirêkên herêmê bi rastî ji qutbûna ceyranê sanayîvan jî bazirganê me jî vê yekê dibêjin gelo ji saziyên vejenê enerjiyê re vêna nabêjin van gilî û gaznê xwe ji wan nakin çi bersivê ji wan distîne ez vêna merak dikim bi rastî jî lewra ev bêna ber berdewam dike ev pirsgirêka herêmê Belê keke üstünü dibêjin yani hûn gilî gazinê xwe li saziyan li devletê li hükümetê em bêjin teda şê hûn nakin hûn gava ku dikin ji wera çi dibêjin ser vêya çi bêjin Brastî evya yani Gurfe Diyarbakır geç sanayici karsazı top bun belli uzanın vana gişe hanin zaman hem rapora hanin zaman hem zil hev top bun kom bun gişe ragon tiştet bejen de ben ki emni karın liver özelleştirme ve hena tamam nebiye jboy tamam nebiye altyapı yatırımı emni karın bakın tişteki avad bejen ki merif pera yani merif kara tiştek jwara beje Levya evvel liver, evvel Diyarbakır Bölge Müdürlüğü, Şirket Müdürlüğü, o il müdürlüğü tişkini karıbıkın. Ancak zor Enerji Bakanlığı talimat ki mazın ney, o Bakanlar Kurulu, Başbakan servi işe ne sekine, evvel liver tişteyen fahmdi ki tişkini hakkı. Cevap ki nadime. Yani cevap ki artık enbiya ma'na ki dine bide ser embece siyasiye, embece jiboyçi emvi nizanın. Ama tişte livi memleketi biye, va insanı liver bari vi nikarı rakı. Em spas dikin belê li Diyarbekirê bi rastî jî qutbûnek mezineye her roj elektrik tên birin ku sanayîvanan meha bêriya vê ya da daxuyaniyek hevpar dabûn ji bo elektrîkê ji bo serrastkirina vê rewşê û eva jî ji oto sanayiyê dabûn em jî niha dixwazin serokê oto sanayiyê pirs bikin rewşa li bira çi ye esnaf çawa mağdur dibin evi ji me re bêje rojê çend saet elektrik tê kutkirin. Keke Hüseyin merheba wek serokê em bêjin odeya em bêjin sanayiya otoyê. Hûn ê çi bêjin rojê çend saet elektrik diçe û tê eva esnaf çawa mağdur dike hûn ê çi bêjin? Me roja xwe jî şaş kiriye. Ceyrana me tune. Eger şansa kadera Amedê eger wanî be yani ez çi bibêjim? Kanî milletvekiliyê me, kanî li kunin. Îro va esnafê me, va xebetkarê me ji sibê de heta êvarî heqê nanê xwe, heqê nanê îşçiyê xwe, bi xebata xwe, bi xwêdana xwe eger vêya çavekê qezenc bike wê here. Feqet îro malesef tedaş 38 sale, 40 sale ceyrana me qabloyê me giş ê kevnin. Fakat bi vê kevniyê jî em veya kabul nakin. Çima em kabul nakin? Kanî roja seçimên tak dikan veya da sanayi mal be mal xanî bi xanî digerin. Kanî gerawan li kî derê kanî di vê rojê de eger va însanekî
موان بريه أنقرة إيرو أجر نلفر بن نجمة بن چه قيمة هي او تداش روجي لبرات چند ساعت الکتریک چه چوا اكتبه إيرو برا إيرو دوشمة جدود حيانها تكفاس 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 برا أوش نلازمه أمنها بشعبي خو هوني ببينن عربة ليفتي مال أصلي لهوا مايه أمن كارن دينن ونعم كارن خدي عربي ووستا قافادني كرال هف خسته دبيشا قردشم برايم إيرو دروجي منه عربان ملفر لهوا مايه أمن كارن دينن چاره سری ام بیشن کم کرنا قاچاق تشتکی دین اونی سر بیا وقت داوی اونی چه از قاچاق قبول ناکم چم از قبول ناکم نه از نه باشخانه من ام گش بچعبی خود بینه اگر قاچاق هبه سر چعبا سر برا ببن کیجا دکان کیجا خباتکار اگر قاچاق وان هبه براش بنی ده ببرن فقط افیا یعنی لسری احمدی اف قاچاق افیان yani ez ve iftirayı az kabul nakim o havale min hostaymış ya kabul nakim. Çima kaçak kardeşim kaçak euro yani ne amade? Yani çare seri çiye? Çare seri abi tedaş. Eğer ve xabata xwe bi serî tîne birabîne eğer nîne em ê quflê xwe giştikî tev başxanê xwe em ê quflê xwe giştikî em ê deriyê dikana xwe bigirin em ê quflê xwe bidin تداشي ووالي تشحالي وانا برا ببينه فقط ملتوكيليه ما gerek ايرو لجمع بايا ام فيها قبول ناكن بله ام جار gelek سپاس دکن از خوازم بگرم وقت گوتنا داوی که علی جان هون جبو چاره سری bir şunda çı dixwazin bi kurtasyon dikarin veya beşin. Beli çare seri beriyem got altyapıda. Gere proje fizibilite vakti hazırdı bin Ankara olağanüstü halkiye mi diyorsun? İrol Diyarbakır olağanüstü halkiye jbuni Türkiye. Jberk olağanüstü halkiye ve çare seriya hani gere sermaye ki mazın jerabe kutkirin o la amede xabat ki zu bilingek zutur altyapıya amede degiş be. Eğer altyapı degiş ne be İrol şehir mazındı be uzanın. Teknoloji çıkartça ilerlemişti be. Bir altyapıya hani, bir elektrik hani Diyarbakır ran nake. Jberk ran nake çare seri de degiş kirnedi. Em spas dikin ke üstü pervane hani çi bejin. Ev sistema gora çend hezar kesatı bu çekirin naha nüfusa bajar çıkase bu çare seri çiye. Bu kurtasi. Bele iza yani via belki ev çak gora 200,000 insan çeviye ana şehir dora 2 milyonu. Altyapı gere fırav be. Yani başkan go em via çıt xwazin eviya belliye. Em sadece via xwazin va insana bira görev yok bikin. Parlamenter bira görev yok bikin. Va ev insan elvi bölge teşvika çekirine yatırım altyapısı geliştirme programı çekirine bira vana bin için işte söz dane bira uy bikin. Tişki zede kes jwa naxwaze. Kes jwi memleketi ra zede buna uy jboy altyapı uy jboy sanayi gelişme uy herkese desteği xun vücuda xudaya bini. Bira sadece devlet jwi işera çözüm ki baş bidine yani biniyete baş bike sadece bu gotune nabe dikese bira bike nakese bira millet ney kapandın boşuna liver xumahvnek beli emjar gelek spas diken beli karsazın leherimi sanayivanın leherimi u gele herimi lebenda çare seriye dokazın bula perskireka elektriki dedeme kurta be çare serkirin behaviya çare seriye ve gavi le Diyarbakır gotuna meve Bere Bilal em gelekî spas dikin ji bo te û mêvanê te agahiyên ku te me re parvekir zor spas qewet bijwer bere bînerên hêja me derheqê sedemên pirsgirêka Kutbûna Ceyranê em axivîn û me ji nûçegihanê xwe Bilal Ak Yıldırım ev agahî stan. Berê Mehmet Birastî xwazim vêya bêjim me gudarî kir tiştê ku herî baran bi kişan her tim tê gotin Kutbûna Ceyranê sedema wê qaçaxtî tê dîtin lêbêrê em gudarî dikin dibêjin sedema wê qet ne evê bingeha Ceyranê. Tu kes qebûl nake vêna kengî ev tê qebûl kirin kengî qaçax tê qebûl kirin dema seranserî Tirkiye ev pirskirêk derkeve olê wê çaxê hûn karin bêjin xwe bispêrin qaçaxê lêbêrê eger xetên Ceyranê wekî ew dibêjin serokên odayan dibêjin kevin bin trafo neyên hêzdar kirin du hev bişewtin hem di germahiyê de hem jî zivistanê de zehmetiyê derxin û nikarin behsa qaçaxê bikin dibe ku qaçax rast be jî lêbêrê divê bandorê li ser sanayiyê li ser pîşesazan li ser xebatkaran neke zilam dibêje erebel hewa mayê ev çi qesî zehmetiyek pir mezin ê ku debara nanê xwe ji vî karî derdixe vê yekê başsane belê menê manşetên rojnameya jî bixwandana lêbêrê zehmetiya heremê gelekî zêdeyî gelekî peyam û mesaj mere tên belê me îro xwast ser
فیسبوک دنگس به توییتر دنگس به لبل اینترنت شیب جیران ده شغل گلول دیار بکری ایرو جیران خود بویش بوه که اف پرسکری که خو نگه هندن ما از جی براستی جی از به که مراخت کم و گلکی گوتا گوت بلاف دبون در حقیقت قاچاقی ده جبوه که جم دخواستم ج آمده به سروکین اودایان رب گل را باقون گلو اوچ ده فکرن دنگی خود دخوازن چوا بدن بیستن براستی جی قاچاق هی راست قاچاق تکرن سرانسری ترکیه تکرن لبلی سدم تنی امنابین قاچاق يعني سدما قطبنا جيران روجاوايا تركيا جروجلاتش هرمته يعني وك فندكي كو روناهيه بلاف بكل بلا بنياوي طاري بمينه يعني جيران جبر در دكفدر روجاوايا لبلا او بپارد ميني جيران بيزار دمش قوسرا مردين مشان ويرو جيل ديار بكر ديسا اف چالاكي لدار خستن ديسا دبجن واجبو چاپمنيه و اهگاتار بكن گلكي گلي گازني خود گيهن مجبر و كي جي زحمتيك پرمزنه براستي جي مجي خواست ام درفتك بدن واجبو كو دنگ خو بدن بيش خود بيجن يعني تاني براستي جي جبال كيش تاني نزبستاني هاوين جي جيران در يعني هيك تاني سدم قاچاق به قاچاقونا جيراني بي وچاغي هاوين گلكي جيران نايب كاران لبور زبستاني يعني ملات بفكر تو المالا خوي تو زبستاني دخوازب صوبا جيراني خو گرم بك تو نكار بدن اخو مالبات اخو گرم بك تي بهناته و تنگ ببه تو دخوازه هاوين خو هينك بك تو نكار خو هينك بك جبر چ دوي سردما 21 ده جبر قطبونا جيراني مرو وينا نكار بگل هرم را بده فهم كرن دوي اف پرس کريك بي چاره سر كرن براستي جي او جي غازي پارلمانترين هرم جي دكن و سازين وجن بتايبتي جي دوي جور به يعني براستي جي دوي سروي كاري سروكوزير اردوغان جي تعليمات كي بده حيا اف تعليمات سروكوزير نه از باور نكم اف پرس کريك هرم بي چاره سر كرن بل ما ايرو وشان خوش ديار بكريكر مگلك اني بو سر اكران بيت الشباب شرنقل سيلوبيا شنقل جيران قطبون لبل ناد بجن سيلوبيا جار جاران اف زحمتي جولي رابوي خباتكار دو شغل ني كي ونا شغلن يعني قاچاخك ارزايك تشكرن خباتكار جيران تنور لبل خط جيران كم بن ايدي وينا راناغر و فيجن راناغر الصنايعي جي بخوا لسر جيران ينان ودبار وان لسر جيران قطب صنايعي سكني بله يعني ام جي هي خوازن ام بمن دنگي وان و فيجن دمل دست ان شاء الله پرسکریکا وان به چاره سر کرن بله تماشاوان نجا ایرو ام سر پرسکریکا هرم سکنی زحمتی وان سروک نودای دیار بکری اف زحمتی خوانی سر اکران و مجوجی سر فیسبوک دنگ سبه توییتر دنگ سبه مساجین و خواسته بو لبل قطبونا جیرانش بیرام چبو اینترنت شیب جیران ده شغله از باور دکنش بروه که و پرسکریک این خواهش مرا نشان ندا و ایروش روژه و پایتختی هم وگرن سروکزیر اردوان وقتی زانی گر و گشتا خوا ایرو دبیجن ویل ماجاریستانه بش بروه که کوما آرت اک پارتیه و نه کرن و جوینا سوسیالیست انترناسیونل پورتکیزه هیه او جی سروک جی اپ کمال کلشترولو جی دو آخافتنا خوا کر ایرو و نگره کوما جی اپ جی ام باور دکن و نه کرن ساعت 8 ام و دربون و نانکی خوا دانی سر صبح خوا و نانکی خوا قمراند و چای خوا و خوار و متماشا کر دو تلفونش مرهات گوت بيجي صباح خدادت تو نانکی خداتینه سر صبح محرتن وینا دبیجن تاشتیا خود خو خاله تلفونی میکر گوجار اول است تماشا دکن جبر کو صحبت او اقص کن بو صبح جی دانه دا متاشتیا خو جی دانانی بر خو بیشی بیجی تماشاوان نجا تماشا دکن ام گله کی سپاسدار ونن ساعت ما سر نو چارک کی حیا سبیت خیر و خوشی ده بمون بله بینرین هجا ایروجی مهاتن داویا دنگس و ساعت و چارک که ام بهم بری و مان مگشدان اورودان داوی بره پاروکر سبیدی ساعت همان ساعت ده امین هم بری و بن پروش باش